Gotina kayê dibêjî demê dîkilê te te dizîn û te te dîvçûn nekir, te bisyar nekir. Piştî hingî dê gayê te dizîn, piştî hingî dê hespê te yê te dizîn, piştî hingî dê mala te yê te talan kirin, mala te dê yê te xirab kirin. Wextê roja ewilî wextê roja ewilî dîkilê me rêkan ya hatiye dizîn me bisyar nekirî aha vê gavê dê ser û mal û milkê me û hemî tiştê me ji levên me yê te derê. Em neşên û tiştek ji me nayê em neşên berevaniyê ji xwe bikin. Şermizariya Xwedê wekî şermizariya bo wan kesa ev ê di xwe bi Xwedanê rêkaniya danin û bêdeng bin seravê zilma rêkaniya tê tekirin. Şermizariya bo wan bo wan deselatdarên nav rêkaniya de heta nûke xwe peyî neyî li danin û tiştek jê neyêtin neşên berevaniyê ji gencê di xwe bikin. Dê gelek kêm bêjin boçî hîn mayê xwe di va tişta dikin. Ênê xîna me ye û ji tenişta me vedibin. Ev kesê çin Xwedê ser şahid bo mirovî heta hetayê dibine înat. Ez nizanim çawa bûn gelo vî teînat. Çawa hîn şên bêdeng bin. Çawa hîn şên ser vê zilmê de bêdeng bin. Cehêl nemane nav hewa de hemî çûn derbeder bûn baba ew revîn. Ênê li mala xwe jî têne kuştin. Naçîne ser gundê xwe. Naçîne ser axa xwe. Qedexe ye. Têkelî pkk nabîn. Têkelî çilayana nabîn. Ê eveyê li pişta malê xwe hatiye şehîd kirin. Xwedî şermizarî eke eke xîna xîna vî biraderê me û xîna vî Pismamê me û xalê me bi her we biçîtin. Wekî yê didî, wekî wan nevê nîva sîka tadine kuştin. Tadine şehîd kirin. Her êkê ku jî dê dê tuhmekê bi dî venin, dê welê kin xelkek neşêtin berevaniyê jê biketin. Mixabin e bi Xwedê mixabin e. Mixabin e em bêdeng bîn. Mixabin e em em ser vê zulmê bêdeng bîn ne bi tenê mixabin e şermizarî ye. Em daxwazê daxwazê ji wa kesa dikin, ji wa leyena dikin, ji wa Wan wa dikeyn hey xwe danin hey neyt nav me û nav eşîreta me de bêne ser xet. Bêdeng nemînin. Xîna vî vî gencî û vî lawî perwe neçîtin. Ka kî ne ev ev tawana wisa mezin û ya rezîlane kirî bênin û bînine nav xelkî de pêş çavêd xelkî tolê vî şehîdî jê ve bikin. Bes e bila xelkek me nekite kenî. Bes e em bûyîne pê tirankêd xelkî xwedê ser şahid. Alemeka me dikite kenî. Alemek, alemek ez xwedê sîn xwim kobray gavadî ber derê çaxanê dikire kenê gotê şivêdî barazî yekê dijî kuşt. Ya wel me hatî. Em bûyne pêtrankê xelkî. Besa xwe li me bikine xwedan. Besa xwe li eşîra xwe bikine xwedan. Besa xwe li miletê xwe bikine xwedan. Her gavê bi rengekê me bikujin. Her gavê bi rengekê bêne şermizarkirin. Zîndan tejî bûn ji gencê di rê kaniya. Ev bi dehan dehan genc û bi dehan mêrxasê di rêkan ya hatine şehîdkirin bê sîç û bê sebeb. Kî dê xwe li me kite Xudan nizanim. Me Xwedêyê hey. Çavê me yê li hewa ev ê hîn xwe me hîn xwe dan û Xudanê di me. Werine ser xet. Hîn û Xwedê werine ser xet. Hîn û Xwedê tola me veken. Hîn û Xwedê xwîna me li erdî neden. Hîn û Xwedê bes e bila xwîna me ya erzan nebîtin bi alemekê û bo çi kesekê li dewrûberê di me.